تۆڕا سووریە مافên mirovan te kes kir ku li Sûriyê di meha çileya derbasbûyî de 65 sivîl di nav wan de 16 zarok û 4 jin hatine kuştin û 4 kesê din jî di bin işkenceyê de hatine kuştin. Tora Sûrî di raporteke xwe de roja şemiyê got ku 7 sivîl di nav wan de jinek li ser destê rejêma Esed hatine kuştin. Her wiha 5 sivîl ku di nav wan de jî jinek heye li ser destê Qesedê hatine kuştin. Serbarî kuştina 52 sivîlên din di nav wan de 16 zarok û 2 jin li ser destê alîne din. Li gor raportê di meha çileyê de 2 komkujî û kuştina kesekî ji kadrên pizîşkî li ser destê çekdarên rejêma Esed hatine encam dan. Tora Sûrî daye zanîn ku li gor amaran dêra zorê bi hejmara qurbaniyan bi rêjeya 32 ji sedî di pileyayekê de bû û piştî wê bajarê Hesekê bi rêjeya 21 ji sedî û Der'a û Heleb bi rêjeya 14 ji sedî. Her wiha di raportê de hatiye ku di meha çileyê de kuştina 4 kesan di bin işkencedanê de 2 ji wan li ser destê rejêma Esed hatiye belgekirin. Tora Sûrî ya mafê mirovan di raporteke xwe ya din de ya meha çileyê gotibû ku wê 178 rewşên girtina neçarî li Sûriyê ku di nav wan de 14 zarok û 7 jin jî hene belgekirine.